Ne şart lê bine. Em êvarî êgre çawa dê tu got sibê tu kû yî. Herek hembêzî kê digin me hembêza xwe dikir. Em çûn ku destî me qehwa tal vedixwar dengbêjan me dengbêjî dikir çîrok meşedûr digotin dengê me hate. Mirîkî me bimire ew ê bihata qehwa tal ji mala me danyaya xizmet bikira min qîza xwe bida 4 kîlo qehwe bida layê xwe bizewicanda te 6 kîlo qehwe dibir ji ku desî re. Ana em hatine qisin te peş êvar heta sibê ji xwe televîzyonê nerû em xanimê xwe em belgoşka hem ner. Tişkî tuneyî. Xwedê cîran law nar mala bavê bav binar mala lawê. Nem kir êvarî meclisa me cêr gokasî em dihatin şêwr û şêwr em ji kî de bihatana wek odê bû em li wan oda ji xwe li ode jê hebûn û ber dîwara jê hebû em ji xwe re diştexilîn û me çi derdê me hebû me pez dikirî me kêlek dikirî me ga dikirî me qantir dikirî ez te bêjim me mal dikirî me erd dikirî me her bazara xwe li wê mazatê dikir yanî li wê li wê gasînê dikir em ê bimê bû em ji ku bihatana em datin wî cihê toplimê îca emrê me bû 40-45 sal hinek tadeyî li me hat welû dijminayî welû nebaşî em hatin Qiziltepe û ca ana kal Qiziltepe ji me park çêkirin Xwedê ji wan razî bê wan parkê xweşik û sendalî hene û kursî ji me re danîne û bexçê me û gul û beybûn û çîçek û rîhanên giş em kêfa xwe pê tînin em îxtiyar bûn hey tişt me nayê tiştê ku tiştê ku ez zanim tişt nema ji me tê. Ya te kure tu hema tu bêbê tu wek mêrdînî hema tu tê kerê. Bê comêr li vir yek ya comêr. Gula sor, bes gula sor. Ne dobrî. Herkem xalê bi Seîd. Herkem wî. Lê ortê sertatî.